Bi navê Xwedê mezin û dilovan, vê Qur'ana pîroz ez berpirsim ser hemî axiftinê dixwe. Peyama min bo sefîrê Emrîka û Brîtanya li Iraqê ye, bo serokê desteya nezahê li Iraqê, bo serokwezîrên Iraqê. Her wekî berî nûke min dabû diyarkirin ku min heft peyamê tengê kêşên heft projeyê me yê di kompaniya MB. Peyama ewilî da min behsê projeya Arya City kiribû. Ev ê peyamê da dê behsê projeyê Marine City kem û pênc peyamê dî jî min ê dimayîn dê di wextekî nêzîk de her pênca belav kem da bo hewe diyar kem ka ev e çi bi serê xelkekî tîne. Projeyê Marine City ku dikevîte parêzgeha Duhokê li menteqa Kêvila li ser mesaheta 100 donemê di erdî. Ku proje pêk hatibû ji 442 villa ku sê new'ê di villa tê de bûn û li gel xedemat û tîcarî ku bajêrekê kamil bû. Sala 2021ê Merîn Şêx Saman Barzanî hate dev birayê min Mayedî û ev proje bû birayê min îna. Piştî çend danûstandina û du sê cara pêk verîniştin birayê min gote Merînî îcaza vî meşrûî niha hazir e. Te îcaze nîne em neşîn û kes ser şûlkê. Gotê serokê hikmetê ya gotiye min here şûlke heta ez îcazê bi hewe virê dikem. Gote birayê min jî tu dişêyî vê axiftinê bi xwe tekîd key. Birayê min rabû telefona muhafizê Duhokê kir, Doktor Elî Teterî. Doktor Elî Teterî gote birayê min fi'len serokê hikmetê telefona min jî ya kirî ya gotiye min ser xatira Şêx Samanî bila biçine ser şûlî û şûlê xwe dest pê bikin heta ez îcazê virê dikim. Doktor Elî Teter mewcûd e hîn çîn bi xwe pisyara wî bikin. Piştî hingê birayê min jî dîsa gote Merînî dabirînî neve û ser îtîfaqatê dixwe baxvîn dirist e. Berî eqda xwe girê biden û berî hîç îtîfaqekê bikin Merînî gote birayê min taleba 4 milyon dolara miqedîmen ji birayê min kir. Birayê min jî gotê yanî ev 4 milyon dolara şirîniye ve çi ez dideme te an jî diş hesa te ya heyvane ya meşrûî kujim gotê ne diş hesa min a meşrûî birî. Birayê min jî li gel şirîkekê xwe ev pare miqedîmen da Merînî û piştî hingê îtîfaqa xwe ya eqdê jî kirin ku dîf eqda wa îtîfaq tê da kirî ku 60 sadê bo kompaniya MB û 40 sadê bo kompaniya Zagros ku ya Merînî ye. û her wekî hemî proja xedemat û tîcarî 50-50. Min şûlê xwe dest pê kir, ez çûme ser projeyî min ofîs jî dana li ser mewqi'î û min kempa şûlî jî dana û min aliyatê xwe birine ser meşrûî. Nizîkî 600 hezar dolara min projeyî serf kirin. Piştî hingê, piştî heyameka Kurd, Merîn hate dev birayê min ve, taleba 600 hezar dolarê dî ji birayê min kir. Gotê me nisaxeka hey, em dê va para bo xesteyeka Swîsra virêkê. Gotê her va para jî ji hesa min a eyvane bire. Birayê min ew pare jî bo virêkirin 600 hezar dolar û navê jinka li vêrê ez dibêjim yê parastiye li def min. Piştî heyameka gelek Kurd hindek kes hatin, gotî emrê bo me hatî, got em gele heskeyên hîn projeyê da şûl neken û vî projeyê rastîne. Em jî rabûn me gote Merînî ka ve kî ne, ve çi sihbet e, sebeb çi ye? Merînî got ez rabim pisyar kem. Telefona Doktor Elî Teterî kir, Doktor Elî Teterî gotê emrê bo min silal hatî. Piştî hingê dîsa me gote Merînî, Merînî gel serokê hikmetê axift, serokê hikmetê gotê min haj vî mewzûî nîne. û Merînî her rû digote birayê min ez dê çêkem, ez dê helkem, xwe li hêviya min bigire, heta ez netîce dideme te. Me jî bi rêkê dixwe birayê min wa bi rêkê dixwe pisyar kirin ka ev e çi sihbet e û her me xwe li hêviya Merînî jî girt û me jî bi rêkê dixwe pisyar kir ka ev e bo çi hatiye rastandin. Bo me diyar bû ku mişkîleka hey navbeyna Merînî û Mela Mistefayê de. Ku me ew destpêkê hizir kir ser vê mişkîlê ev projeyê hatiye rastandin. Ku Merînî de'we ya li Mela Mistefayê kirî û Mela Mistefayê jî de'weka li Merînî kirî sera tenderekê Wezareta Sihe ku Wezîr Siheyê pê agadar e. Me hizir kir ku sera vê vê arîşa navbeyna we de projeyê hatiye rastandin. Bes dê bo hewe bijim ku sera çi bû dê geheme wê noqtê. Piştî hingê Freydûn Umer Axa sekretêrê serokê hikmetê. Û Mûsa Ehmed serokê dezgayê xêrxwazî Barizanî û li gel cimaetê diwa gotine birayê min çi nîne xwe adî ke em ê li hîviya Merînî û babê Merînî ku Şêx Saman e û meta Merînî ku dibîte xêzana serokê hikmetê. Gote em di xulwa girîn heyamekê eger çi netîce nebûn me rêkê dixwe yê teyn me planê dixwe yê teyn em zanîn em dê çi keyn. Kake musayit bê ez agadarê hemî tiştî me. Xemê dane bê. Zor baş e Şêx ez ê cemaet axif me be. Bes eger wan ala esasa wan got bî em dê çare keyn ev çi bin ew Saman û kurê xwe. Ewî jî li dûr e rastî lêre nîne, li cihê dewamê nîne. Û cakê va çend roja wan çarekê li wê lê çare kir. Eger çare nekir paşê em dê îlacekê lê kirin lêre cihê dewamê. Wasteyê Şaban Şaban û wan dê înşallah îlacekê helê kin. Bes vay çend roja tiştî lêre nîne, cihê dewamê nîne. Şaban Şaban ewî jî lêre yanî li wê lê nîne, neçûne dûr ew. Ne ew çûye ne Fireydûn çûye. Evê ku nêzîkî biroyê kes neçe dûr e. Bes bixwe bêne fêre înşallah dê çora gehelê keyn. Min wala min diya cemaetê şaxa min gotê min got çavê min got vay du roja ve ewî dê bibîtin ka dê çi çi nû hebîtin. Ka dê digete kê dê ewîş gote min xemê da nebin. Înşallah çend rojekê dî dê çare bîtin ew mişkîle nîye. Ew meta kavra gotin zor ew quwat e got ew dê çare ketin. Dê çê bîdî şava şêx. Heya me ka dî ço xelkê dibînî di projeyê rastiya ye. Yê pisyara me dikin boçî projeyê rastiya ye. Zext kete ser şerîka me dîsa me pisyar kir. Mûsa û Fireydûnî û cimaetê diwa dîsa gel birayê min axift. Gotê çi netîce diyar e ji dev xwe nahên. Em dê dîvçîn me rêkê dixwê teyn me planê dixwê teyn. Rêkê xwe yê parastinê û kawa çi rêk hene, gotî em digehîne hemî tişta çi tişt me naborît. Tu mecalekî bide me. Ya musayit bê xema lê nexwe, dê îlac key. Bê ew roj cum'eyê ne ku yekşembê ez ê bi ciddî şolê sekim. Telefon qet bû hele kadî min bo kire ve bo Ebdulay. Min lê pirsî gotî were bes taza me zanîbe kay asayiş e, rêxistin e, parastin e, kayê kê de ez hêvkê me wî xetê gotî zanîn kayê çi ye. Selam Şêx ehwalê cenabê te hew baş in îşallah dêt baş bin. Wala ez çom ez çom enek evî dî cemaeta asayişê min Ebdullah dike xwe bir min got ka bo min îtisalê pê ve bike got îtisalê bo pê ve bike min got sera filan mewzûe tiştiya min got zerermendê here serekî min got cenabê şêxî ye min got hem pareyê pêş wextê dayê hem mesrefekî zorê li wêrê kirî yanî min got evê tu biya Hetmen bizane ka yê çe mewzû. Bira gotî dê telefonê bo cenabê û şikey. Gotî dûr û nêzîk îlaqel bi mewzû'ê nebîtin, çunke em îhtimala hey yê mezin lêre ne cenabê serokê li mentîqê, em îş îhtimala hey sibê piştî kobûna we encûmenê biçîne wêrê. Doz eger pa we hel bibîtin. Zanê eve parastinê Tişt xir tiştê wêrê şêx. Yani Kurdistanê heçî şurekî biketin, muxalifekî biketin tiştê wêrê ke em em dizanîn yani şexsen em dinasîn ku kî ye. Ku çi şor diketin, dû çi veye. Bes ez çi bêjim yani ser nabêjim her tacekî kesê mesela Kurdistanê êkî çavdêre kirse. Bes pa Şên bêjim hesê bike he se he molekî an se mecum'ekê nefer o evêd ku berniyos evê ku şor dikin parastin ya bi dû ve û zan çi şor jî diketin. Di îlaceka di îlacekî keyn ez dê wekim Abdullah midîr mektebê tengav biket bêtê kak Şaban Şaban Çalî bêtê parça mulahezekî bo bejor. Bibit eger tu çiye dûr û min cenabê serokî we bê bibê evê ku dest pê kirî zor zerera kirî yanî wiha li çeniye parê û xirê rawestayî di vê şolê de. Min dewab bêtê mulahizekê bû bete jor. Wextê ku çine dûr hetmen dewab bête cenabê serokî dibête welahî mewzûeke kayê kêra wê tu wî ecizî em di wê meselê hel keyn bes evê ku dest havêtî û evê ku şolê bû dike xwebexşê bû dike tu zorî zerera kirî wisa. Em hez nakin ew jî zererê bike çunke yeke li mustismerê Kurdistanê me nevê di zererê biketin. Yanî îlacekî bikin ka hel çi ye. Hin ku çi pê baş e dê wê kein. Muhîm xirê lê werdigire deye dezgayê. Her tiştî hing û pê baş bidî wekên bes rawe nestîtin bila ew mustismer zererê neketin. Yanî di îlacekê keyn înşallah. Piştî hingê dîsa cimaetê gel birayê min axiftin. Gotine birayê min me sebebê dirist zanî ka bo çi proje hatiye rastandin. Gotine birayê min emrê cenabê serokî ev projeyê hatiye rastandin. Sebeb, gotinê çunku Merîn yê çûye dev bapîrê xwe, bapîrê xwe yê deykê Şêx Eyûbî Swîsra. Yanî min şûle pê. Yanî te sed dûnem, 442 ville, projekê sekenî, te hêla rastandin û teçmistan ku çunku Merînê çûye dev bapîrê xwe li Swîsra, yanî eve ne mişkîla min e, eve mişkîleka aîlî ye. Yanî zembê min û xelkî di vê rê de çi ye? Piştî hingî her Fireydûnî û Mûsayî û cimaetê te wa gotine birayê min, bêhna xwe fireh ke, van roja, van roja dê cenabê serokî û serokê hikmetê diçine dorê, diçine nêçîrê. Em hemî dê li gel çîn û dê li wêrê em hemî pêk vemînîne pê ve û ser vî mewzûê axivîn û îşallah dê êkla keyn. Bes çi gotine birayê min li vêrê? Gotinê wextê em çîn bû cenabê serokî dibêjîn, em dê wisa têgehînîn ku em Merînî nahêlîne di projeyê de, şîna Merînî dê dezgayê xêrxwazî Barzanî ê dibîte şirîkê te. Wekî projeya riyasî dibîne şirîkê te yê resmî. Û gotine birayê min ka te çend pare dayne, em dê wisa cenabê serokî têgehînîn, dibîjînê fîdo dê devil keyn. Yê mezin şexsiyê gote ev mewzûayê rabigirin. Yanî gorî cam kirî cam. Li be hindê min hez kir dûr û nêzîk tu tedaxulê tê de nekey. Bes dê wê hindê bên em dê bên me hem pareyê day hem me mesrefekî zorê kirê yanî me hayçinî em nizanin ka çi mewzû bes me pêxoş e hemi xelk bizanît ku li vê beynê bes em tu mexdûr în. Gel dûr û nêzîk em tedaxulê nakeyn ya me bes ew hinde em dê bênê li vê beynê bes me zerera kirê. Yanî mihafiz pinêrî tên, îstîsmar pinêrî dibîn, welehî me hay çi niye. Ev proje wan xwe muwafiqe hîna bi resmî li hikûmetê bê arîşeyê hatiye ber destê me. Meş bi zerer em ê got kin. Xwedê em hedê gey nav parê xwe yanî me hes dibînê hin bi xwe seh kenê. Ew nisba ku em dike pêk hatê. Xwedê hîç kesek vê miamlê nake. Bes me hew me xwe bexş em ê dikin. Bawer bike em ê di pare gorî nevê dikin. Em dê bes gey nav parê xwe. Bi vê nisba ku me diye kirî. Û me zererî şakirê me pêşwextî ji pareyê day, me mesrefekî zorê kirî, me ofîs û me kayên û tiştê biriye ser me yê dest havêtiyê. Û bes tesewir dikim heve dê bi wextekî kêm xelas bît. Çunke heta em neçîne dûre, neçîne nik cenabê û ew wez'et yê hû bît. Güzel bi hindê min got cenabê te çi dengane ketin heta Hel tu bît ev mewzû ez çi hîç peywendî bi me ve niye. Tu bî ew bêt arîşa xwe hel biket. Boş hel nabêtin. Îca bira dê sibey piştî kobûna û encûmen em ê jî çine nêkê mezin. Dê hetmen du qesa hev lêken înşallah. Dê di netîceyê me hay lêke bît înşallah. Xwedê ez eve 34 quta roj bû li dewamê. Ez evroke evrokeyî hatiye ve. Erê wela em li çiyayê bûn hedge cenabê mezniş li wê bû. Berê wela hind zor in hind zor in bes ew pê çê nabin tu pê a biçin. Berê wela bi reveyê tey. Xwedê bes nizanim min zor sûdê dibirin wextî dikuştin û kesîş naxo. Nexwe bi Xwedê goştekî tê de yek li goştê xoşê dinyayê ye yê beraz e. Vêca bi reve tên û çin reve Xwedê setseteyê divê kira. Bes ya wan ew e tu gel cihekî rûnîn vêca heke hestan hatine nikwan hekene pê neşên zor tu pê a biçin. Piştî hingî her wekû di peyamê di berê jî de min daye diyarkirin ku van mirova, van kesa xwe li gel birayê min di hemî projeyê me de kiribûne şirîk û pareş hemî projeyê dibirîn. Ew bû projeyê me arîşe çêbûn û hemî mişkîle pêk ve peyda bûn. Piştî hingê di nav baregayê Barzanî de bi emrê cenabê serok Barzanî lijnek hate pêkînan. Her wekî di peyama berî nûke jî de min diyar kirî em çûyîne wêrê Projê Aryastî de 17 milyon dolar ke hesab birayê min mabûne di projeyê de ji me wergirtin ke miqedîmen min 12 milyon dolar hesa heqê dezgayê dirist dabû yê dezgayê xêrxwazî Barzanî ku mecmû dibîte 29 milyon dolar beş Aryastî beş projê Aryastî birin. Û ji her heft proja mecmû berî nûke jî min daye diyarkirin 49 milyon dolar van kesayê birî. Vê peyamê de ez ê behsê Merîn City dikim. Di projeyê Merîn City de nav baregayê Barzanî de 442 ville. Avêtine ser navê Dezgayê Xêrxwazî Barzanî ji min standin. Ku Dezgayê Xêrxwazî Barzanî êkê sedê jî hissa nebû tê de, sed sedê avêtine ser navê wan. Yanî sed dûnem 442 vil 442 ville nav baregayê Barzanî de ji min standin, avêtine ser navê Dezgayê Xêrxwazî Barzanî sed sedê kirine ser navê wan. Berî nûke jî min diyar kiribû, Amînayê emrêt xwe ji cenabê serokî newerdigirtin, emrêt xwe ji Mûsayê werdigirtin. Û heku min daye diyarkirin, we'd dane min ku gote me em dê vî projeyê ji te wergirîn, 442 villa dê ji min wergirin, dê min derê xim xedemat û tîcarî hemî ve tu namîniye tê de, miqabil wê çendê dê 30 villa deyne te û dê mişkîlêt hemî projeyê te û xelkê hel keyn û we'd da min dê tewîza xisaretiya hewe jî keyn. Ez rabûm me ku min diyar kirî berî nûke jî min ew eqde hemî tewqî kirin. Min ev we'de ev eqde tewqî kirin dîf we'dê wa ku min dizanî cenabê Serok Barzanî ev lijnewa danayî. Min ser xatira Amînayê û Mûsayê ev eqde tewqî nekirîne. Ez wekî zalama hatim dîf we'dê hewe min ew hemî tewqî kirin, min bawerî bi lijna cenabê Serok Barzanî hebû. Ku heta nûke êk mişkîla min û xelkê hel nebûye û roj bo rojê xirabtir e û her wekî berî nûke jî min diyar kirî yê plana ser me danin û yê tuhma dîf me vedin. Û hemî gava Fireydûn Omer Axa, sikirtêrê serokê hikmetê û Mûsa Ehmed, serokê dezgayê xêrxwazî Barizanî û cimaetê digel wa, Projeyê nî bo birayê min tînan û we'dit danê û bi va rêka pare bi xwe ji birayê min werdigirtin. Hindekî ji va proja yê bi navê şerîka me hat teqdîm kirîn û yê çêbûyn bes proje nefmene. Ew jî yê di bi xwe birîn. Û hindekî ji va proja jî çê nebûyne. Elmuhîm va rêka bi xwe pare ji birayê min werdigirtin. Ez ê li vêrî mîsalekê înim ku projeyê Downtownê Dihokê ye. Û projê diyevê bo birayê min înayn min di peyamê dibihê dayê dayne diyar kirin. Fireydûnî û Mûsa û cimaetê wa projê Downtown bo birayê min îna ku dikevîte parêzgeha Duhokê li Maltayê ku ê keş baştirîn û mestirîn ciha parêzgeha Duhokê de ser mesaheta 102 dûnemê di erdî. Ku ev proje pêk hat bû ji 50 villêt mezin û 5500 şiqêt sekenî gel du tewerê 40 tabiqî ku dibûne 1000 şiqêt tîcarî mekatib. Gel xedemat û tîcarî ku ev jî bajêrekê kamil bû. Piştî hingê em dîf çûyn û me jî pisyar kir. Birayê min gote wa ev erde yê kak Îdrîs ye. Fireydûnî got ev erde nîvek yê kak Îdrîs ye, nîvek yê şerîka Stêr e. Gotê bes te xem nebît, em dê hemî avêne ser navê Stêr çunku kak Îdrîsî gele projeyê teyn û gele erdê teyn. Behsî erdêt Îdrîsê dikirin di nav Hewlêrê de. Kurê bi Xwedê ev erdêt feraxêt li beramber Park View û li beramber dîwan û li beramber wê hindek 17 donim, hindek 30 donim, hindek 15 donim. Ev xiriyê tune bi hendê kurê me got baba ev dinya bu xir rex rawestaya. Ev xiriyê tune yani pê seyre xiraş muwafqeyê sehayê wê hindeka ayet firoşêt hindeka hebxoşê nizanê dî çi lêket. Yani min pê seyr û entîkeyê kurê bi Xwedê entîke yani hukmetdarî û memleketdarî kutufeta taze ho bi rêve çoya. Yani tu hêv kerê çend erdê te evê dîke min hek ev erdê çolê beramber Park Viewê ke. Wê gava dî kabirek bo min hat bû. Wallahî nêzîkî 14 15 erdê tu hejmarin evê ku xir li bibey li cergî hevlêrî. Piştî hingî Fireydûnî got îstîsmara hizbê jî ya teqdîm kirî bo vî erdî wa jî divêt. Gote birayê min te xem nebît kitaba wa ma dê kî veçît dê her ê te xurfa min ez nahêlim kitaba wa biçîte di xurfa serokê hikmetê ve. Rast e şêx bes te rastî bêtin cemaet min to hindelê niye. Ev e min diya axif min gotê. Kure gote xwe netirsînin. Gote xwe netirsînin, gote heme çi destê me da. Gote bila em muhawela xwe bikin, bila kitaba xwe bikin, ma dê kitaba kê veçîtin. Kitaba dişte bin destê kay Fireydûn e. Ew jî kitaba ragî nabide jûr. Heta em şûrê xwe xelas bikin. Yani hoca mangey du manga radgirî kitaba we. Heta em şûrê xwe xelas bikin li daîra kala. Çil dayroş ew ewan dayro nekirine dê em diçîn beray dayro keyn. Ku me dayre kirin em dê beyne jorîş dê xwe xelas keyn paşî dê dê wan bê şor bîtin yanî batil bî şola wan. Mene xemê dan ev e înşallah cemaetê fikra min ji te kirê. Wekî dî şev bira gewre şel te rastî divêtin heta şolekê bû doktor Arazê diketin îstîsmara hîzbê 20 şola dê bû destgahê ketin. Heta şolekê bû Arazê diketin 40 şola dê bû istêr grûpê ketin. Yani her di cihetîş evet ku em dê dige dabîn înşallah evê dîş. İnşallah şolet baş hêne kirin hiç xemê daneba. Piştî hingî Fireydûnî gotî min gel serokê hikûmetê ev şûle tertîb kir û serokê hikûmetê ya gotî ev erde bû me ye bêyî min nedene kesê û got ya gotî li gel îstîsmara Duhokê jî baxivin ev erde bû stêre bû me ye. Ev e êke ku bijne îstîsmara Duhokê ev e şûleke şûlê biray. Dawê filan bê wan pisyara kes kirî gotî me pisyara îstîsmara Duhokê kirî gotî wextê xwe bira gewre gotiye me ve erde bê min dest nekenê. Ê min gotî zor baş e madama tu ve ev şore bi ser têşî bû sewa erde. Vücudê siba dê telefonekî bû Mehmet Şukurî ketin ala esas her kesî kî dîş biçe yek dawa biketin nedetê ve erdê. Ev erdê hicz e. û telefonekî ji dibû muhafizê ji ketin Elî Tetere. Dêwa bê tewiş dê bê te ve erdê me yê pê axoftê me şolê pê hey şolê birayne di çiçekê evî dî em li wê çêkeyn no bidîm nebû kes kitab bike nebû kes hewl bidey. Uca gotê dî siba inşallah va du telefona dibû ve her du ciheta ketin. Piştî hingê Fireydûnî got gote birayê min dê gote mew'idekî girim gel kesekî şerîka stêr şol diket û êkê li gel jî here defî navî Sîrwan e here defî bi xwe pêk ser meşruî baxivin tefasîla wergirin heta hîn xilas bin paş cavê bidene min. Gotê dirist e Sîrwan muwazife şerîka stêr şol diket bes gotê aîdî me şolêt me diket. Şolêt midîrê stêr naket gotê ew tabiî me ye. Piştî birayê min çûye dev Sîrwanî du sê cara û ew kesê digel darî nişne xwaro heta birayê min xerîte û tasmîmet meşruî jî çêkiribûn û dane xwe. Taze li cemaeta Encûmenî Wezîran telefona bû kak Sîrwanê kiriye ve. Yê gotî ev mêvanêt ku ev rokê me hinariye nikte. Yê gotî mêvanêt min, yêt min. Kayt ku tu bûn dilê te bûn yan ne? Yani yek sere yê gotî emîn. Yani meqseda ew ê gotî emîn. Yê gotî kayt dilê te bûn yan ne? Vêca got bûya got bûya ev şirîkê min got bibire ma tu hikûmetî. Em ê şêt muamelê dikeyn. Tu şolêt min li ser ranegire ey şêt xwarê dê bû te tiştê te kem. Çünkü Koç Freydunê bi xwe diya xiftey û ew ê ku duş nasin yani bes bana kem lê ku du bizivirin ew piştî îngîş eve me hoylê hey eve heftiyane bi ferdê porot dînîtin yani şol ketin rastî stê gurut bi xwe zanin şol ketin. Piştî îctîmaet we xilas bûyn Fireydûnî gotî ez ê mew'idê bû Sîrwanî girim be me dev serokê hikûmetê. Li vêrê Fireydûnî çi dikir? Wextê Sîrwan çûye mew'idê xwe roja mew'idê xwe da çîte dev serokê hikûmetê. Çarêkekê berî biçîte mew'idê xwe kire di xurfa xwe ve gote Sîrwanî dê hû bêjî dê hû bêjî dê hû bêjî kam çi diviya bi xwe gotê dê wekî min bêjî. Têrê cenabê birayş telefon bû kak Sîrwana kir gotibû nayê yani ev tu tiştî hoyî seyr û entike bîne sikirtêr bê te min razî hatibû nayê erî. Gotî bira her gava te şol hebû her gava muşkilek bû te hate pêş derek bû te yê vekiriye were. û me em wa tevî gerek keftîn ku pêşî me ode teqrîben çarêkekê nîv saetekê pêşî me ode bête wêrê. û cemî jî piçek li derê gel axivîn pêşî biçîte jor. Pajê çîte jor wextî ew çi jorî jî dê zanan lik me mînîtin. Piştî hingê her wê roja mew'idê Sîrwanî li gel serokê hikûmetê her wê şevê Fireydûn û Musarî nişne xwar hesat navbeyna xwe de hemî tertîb kirin. Şeva Koç Fireydûnê û gel Koç Mîsayî îctîmaa ku heyvek rû nexwarê. Roja gotî kongo çi heye bû me bibêjin em dê we bînî. Min jî gotî baş ez ê diye şêxe axivim baş. Dê caban got deme ve. Gotî Koç Mîsa ji bo telefon kirî bû Fireydûn gotî hûn dayê ku du bibînin kongo çi heye do bikeyn. Ji inşallah şeva paş dê mehalê ku de hebî dê vekir axivin ku çi bibînî. Paşê cevabê wergirtî neve inşallah. Nane Şeyh mesela şirîkiye em heme şola şirîkin her li li derziyê bigere heta sûjinê. Heke Xwedê çê bikete min ê gotî min got em ve çoreyên min got her şola ku me em bike em şirîkîn. Co dige stêr bî, dige bobê stêrê bî, dige herçî kesekî bî em şirîkîn dige. Û dige stêrî şeke Xwedê çê kerê şola baştir keyn. Û li vêrê sehgenê eva çi dikir? Ji bilî hisêt ku meşrû'ê di navbeyna xwe de tertîb dikin. Her meşrû'ekê îstîsmarê hebît nisbekê didene hikmetê. Mûsa Ehmed, Serokê Dezgayê Xêrxwazî Barzanî, bi navê dezgay navê Dezgayê Xêrxwazî Barzanî ev nisba hikmetê jî bi xwe dibir û di navbeyna xwe de tewzî dikirin, nedidane hikmetê. Şevê em dê kak Mûsayê rûniştîn. Me behs kir telîmatê lêr ê ve bo şuqa pivişik ley dê derçin. Bes em li ewil heta exîrê me dê heş şorpi stêr hebî tige dezgayê xêrxwazî. Çunke eger em tige dezgayê xêrxwazî bikeyn ew pişka ku bo hikûmetê dibîtin ew jî dê bo dezgayê bîtin. Yani ihtimala hey bes li dezgay xoş bin wê sehmê lê wernegrin. Egene li kesê dî xoş nabin wê sehmê. Yani dî mihawlê ken ew sehmîş her bo evî dîke bîtin. Yani bo dezgay bît. Li bendê û cenize kaydê stêrîş xorabînîtin werbigrîtin û wê sehmê nedete hikûmetê wê 20 sedê çike wê 20 sedê bidete hikûmetê. Yani çi bo me namînîtin. Ez li behendê we dimêja Mûsayê digot ez egelê rê ve tiştekî çêj bikim. Dê mihawilê kem wê sehmê nedeyne hikûmetê. Çike got dibîn ew sehm dabû me bî paş em dê li beyna xwe pêk hên. Piştî hingî gotine birayê min ew şûl tertîb bû, ew me çê kir hemî û Sîrwan gote Doktor Mihemed Şikrî projê me yê stêr dê li gel şerîka êm bîkeyn, şerîka êm bi ya me ye. Doktor Mihemed Şikrî jî gotî ev erde hemî bû stêre emrê hatî. Got me diya Mihemed Şikrî axivt kak Sîrwan. Gotî kak ev projeyê bo me nebî nedene kesê dike. Mihemed Şikrî got bê ev e kî ji dê bongo tenfîz ke kî dê cê bidî ke ve projeyê. Got gotî bira şerîka êm bî gotî ya me ye. Got şerîka êm bî em în. Got ew dê tenfîz ke. Got Mihemed Şikrî got bira walla got ew baştir yeke li şerîkê zor baş. Ku yeke li şerîkê dereceyek bê rawestan, bê gileya xelkî, zora pê ihtibar, şerîkeka muteber e. Got şolê wan rawanastin, got xelk gileya lê nake, got tişt bi sanayî di destê wan dê te tête firotin. Zor baş rê keft, zora rêkûpêk bû. Mihemed Şikrî telefona bo kirê, yê gotiye kak Sîlwan ev erde yê me ye û î bê mişkîle û çi mişkîle li ser nîne. Em dê evê bongo xelas keyn, dê mînî tin ez û tu vêk ra harûkariya yê dike bikeyn, dê we beyne cenabê biray dibên êre dê deyne stêr. Îca ev şeva herduk li sehendê te axiftin. Yanî îşala dê dilê me çêbîtin. Hemû tiştî dirist e, hêviya Xwedê. A bi van rêka dihatin pare bi xwe ji birayê min werdigirtin. Min gotin heger ew amanetî hazir bîtin Sibe eke Xwedê çêketin ez dihêm saet 9:30 10ê spîdê rengê bi geme wêrê û devî fûrîş yanî bû nîvro bê me pêre hele kurdî. Ji min gotin heke hazir bîtin ez dê sibe spîdê hêmê ihtimala sidî qijike xwe bînim. Ne ne eve şî dê çêken şêx eve ez wana nasim Xwedê tiştê ku wana berê xwe daye devî çê bîtin. İnşallah dê çê bîtin eve çunkî madem wan serîh pê axift Bizane dê çê bîtin. Û wê 80 milyoneş rastî piçek culeyê xiste wan. Çünkü xwe sebet niye bi meblexê pare xwe sebet niye şêx. Şêx baş e ehwalê te. Şêx ew amanetî geştine destê min, destê te xweş bin, zor memnûn. Vêrê min divê tiştekê dî dibêjim sehkene planê va û Fireydûnî û Mûsa û cemaetê va çi dikirin. Gotine birayê min hindî tu para pitir bînî, Mûsa Ehmed serokê dezgayê Xêrxwazî Barzanî ne bes dê miseytir bît ser dezgayê Xêrxwazî Barzanî, dê miseytir bît ser şerîka stêr jî, dev serokê hikmetê. Wê gavê tu dê bîye mistesmirê reqem êk li Kurdistanê hemiyê. Dahatê. Stêr gurû pêş nûke wextê serwer lê çend bûye île em çekê wer bikin ku dahatê wê bibîte sê berober. Heke hingî bîye sê berober em xwedê zerbê li serwer ji den hingî. Çunkî bira gewre xwedê bijîtin başe wextê serwer lêre meselan hinde pore taze mîsayê hatê çar beroberê wê pareyê têtin. Ev jî tesîra xwe hebîtin. Yek neferî wan min nenasî evê şîmal û mîmal û hinde xelk diya dabû sexteçî û kar ew kes min nenasît. Enî xoşawî li wê hindê ye. Ez ti cara neçûyme stêrgirû pişt heyata xwe. Enî ez bendî zorê natirsim bes dê mihawirê kem hatin û çûnê bo wêrê kêmtir keyn. Çunke bi rastî serwerî pîs e. Mirovekî pûç e serwer zor bê hed û bê hesab mirovekî pûç e. Heko min diyar kirî av van rêka pare bi xwe ji birayê min werdigirtin. Mixabin mixabin gele we'dit dane birayê min. Şêx dê bî tem kontrola her va her dî muhafiza bikeyn. Hem Hevlêrê hem Duhokê. Yani welê bihên seba we weberhênanê derveyê wê biyanî tin evê zebelah. Pêş ku biçin dî hikûmetê rûynin debî bên geme rûyne xorê. Yani bipirsin ku kî weberhênan xirab quwettir e di Kurdistanê de zeximtir e. Xelkek bibitin ev e hewin ew bi xwe bêhin geme rûyne xorê pêş ku dî hikûmetê rûyne xorê. Mala te fîdonî kem dê çi bû? Dê tu seda tê perî şêx. Wala ke û bîtir şêx. Em dê îlo minafisa evî dî bikin, evî dî minafisa me bikin heke welê bêtin. Ew şêxet îmarat heke bihêne paşî minafisa wa dê keyn. Hecî Çoliyê çi û filan û bêvanê çi û Elî Nêrwey û Lezgî Gûziyê çi. Dê xir bi dilê te bît çunke em xirêt muhawirê dikeyn îlla we bît bi dilê te bît înşallah. Yanî niza hindek tişte ha Xwedê tîn te serêk. Ez bêm dê zor baş bît dê dê meşhûr bîn dê navûbangê te çî dê bo îhtibarata bi rastiya heme hunera her kesekî muhawire kiribiye ve tiştekî dê bes hunerango zor tê dabû hîmmeta te şimandîbûna te ranewestan û ew sîqa nik xelkî te heye û ev hemû bûne palpişt ku em ê şanaziyê bi te ve bikin. Min divêt bo heve mîsalekê bi deme diyar kirin ku li parêzgeha Duhokê ku xelkê Duhokê hemî dizanît projeya Aram City mişkîle ser hebû. Çunku ya kurmamê cenabê serokî bû bi tewqî'a serokê hikûmetê pênc meşrû tewîz Duhokê wergirtin ku her meşrû'ek ser 100 donema dabû. Ku pitirî 500 donema kêşa ik mişkîle bi tenê ik proje pitirî 500 donema tewîz Duhokê wergirtin. Fî sebîl da dengiş mişkîla wan nehêt da bihên jê nehêt çunku kurmamê wan bû. Guçî balvêrê ez kî me? Yet min heft proje ne. Yet wî ik proje bû. Heta nûke min ik metr jî newergirtiye, ik mişkîla min jî nehatiye hel kirin. Eger mesela xebatê bît, min rêzeka taybet da hey bi Xwedanê projeya Aram City, xebata bi nemala min ya berî 120 sala ye. Berî 120 sala bapîrê min Şêx Nur Muhammed Birîfkanî, gel Şêx Ebdüselam Barzanî sera qediya Kurdîniyê li Mîsil hatine îdam kirin. Hema ev e kafî ye, ne hewce ez bijim ka heta nûke me çi kiriye. Mixabin mixabin ev van nûke tête kirin ne edalet e. Mixabinî ve Fireydûnî û Mûsayê û cemaetê wan hemî gava bi navê cenabê serokî û serokê hikûmetê gele we'dit dane birayê min û va we'da û va rêka pare bi xwe ji birayê min wergirtin û gotine birayê min dê te keyne reqem êk Duhokê û li Kurdistanê hemiyê û şerîka êm bî dê ya bê minafiz bît û em hemiyê li gel te. Kak ez saet 5 li nik kak Mûsa bûm heta 6:30. Xwedê heta 6:30 ez dûrîm heta hat nav mar bû heft. Min telefona ka Mustefayê bira ji kêre wî şate nik min. Wala taze ew nik min çûm û da risaleka sewtî bû te pinêrim. Tişt î baş e dê bi dilê te ji bît. Dê yani hasid dê bi keyfa te bît. Xwedê gotî li me çû derê. Got beşerekî muwafıqê mewzû'a yê proje pênayê nehînan. Yani got ez hez kem got xwe tengav neken û got em zorê divê xira. Ew de zor vê xirabûnê ji nizanim çi got. Got ariyaya pere pêda nawiye got du mewzû'ê dî ji min ê tey. Got eger hemû şerîkê li Kurdistanê rawbastin ez lê nagerim êm bî rawbastîtin. Wekû dikêş behsê hindek muqawila kir, got înzareka bo me hati peam. Got got hindek li wan dê helwerîn li vi muddetey. Yanî got dê îflasê ken. Yek li wan Hecî Solî. Got wê rojê got karmendêt me û muezzefêt me û got me'lûmat hatin. Got tu hîç projekî dike nede nev Hecî. Xwedê got Hecîyê li ser lêva îflas kirinê. Yanî got em teweqat kein li muddetekî kêm dê îflas ket û got muhîm tenha şerîka ku we nakin rawbestîtin ev şerîka MB em we nakin rawbestît. Got ew xelkê ku heta taze hengo po munafisê xwe dizanî. Got me me'lûmatê tey li muddetekî kêm got yan pê çênabin şor bikin yan dê îflas kin. Sedî 21 xerî kes nebîye proje hinde serê bête çêkirinê. Rastî rastî dest xweş. Erê walla. Saetan got xwe şêx. İnşallah di her berdewam bîn ser projê tative. Û inşallah proje yekî û duyê û sêyê û dehê ji nav bîtin. Heke Xwedê çêketin dihokê dê bî xire em dagîr bikeyn. Bes min got bê me te cemaetê telefon bo min kir. Gotin cemaeta îstismarê doktor wan. Telefona bo kirê bîne erdeke hey dayê cata behirkê pişt Enkawa cekê cî zorê başa kê ew dibêjin. Bin bila şêx bêtin hêvketê heke bivêt dê denge fongo. Çunkî zor zorê bi dû ve ku ve erdê werbigirin. Oca heke te mecal hebî baş wextekî telefonê bike. Temî peyamê xwe de ez bêjim navekî hey def min yê parastiye. Hîvîdar im ez mecbûr nebim neyê parastî bît. Rêz û silav bo we hemiya. Keseke a mezin e, derece yek e. Eger bibêt baş e da solêt min biket, Xwedê rast em hemê gozê ne. Yanî her gayê got çî bide te me em hemê gozê ne. Ewca bes niza kaydê ku tu razî bîtin çike ew kabra got gelekê min behsekê diye kirî. Gotî kure kesî wayê şareza niyan dê navê min înin niyan dê nizanim çiken. Dê yek zar dê bime yek zarê bi navê te dê we bêne kesekî hinde xelas. Hêca vê zarê namînî qit'e ku du qit'e. Ha dê bên vê mehellê qirê. Wallah eger bes diya min rêk bikevî. Çike pêşin û teşelekê soreka bi dizî bi min kirê paş dê bo te bê meke min tu dîtî. Şêx bes şêx hesawe te day dayma hesawe heresê tu yê dixwin ferq niye hewekî ew dixwitin.